Esselamu aleykum. Dibêjin bi avakirina mirovî cîhan ji ava dibe û bi xirakirina mirovî cîhan ji xira dibe. Serhatiyekî ser veqesê bav û kurê xwe di mal de rûniştine, bav qezeteyekî dixwîne û kurê wî yê piçûk dora bavê xwe diçe û tê û bavê xwe rehesiz dike. Bi mudeyekî kurt Bavê wî êdî dibêje ez gerek e bela kurê xwe ji xwe vekim. Pelekî yê qezetê jê dike û dike qet û qet û dide destê kurê xwe û dibêje here vê nexşê cîhanê, serî nexşê cîhanê hebûye. Vê nexşê cîhanê bigihîne hev û bîne ji min re. Bav zan dike ku kurê wî bi mudeyekî dirêj bela xwe jê veke û ew jî bi rehetî qezeta xwe bixwîne. Bi mudeyekî kurt Dîsa kur dizivire û dibêje bav eve min ev nexşê cîhanê berhev kir û min gihand cem hev. Piştî vê xeberdanê dike bav şaş dibe. Dibêje kurê min ev te çawa anî berhev ma diya te pişt min re dersên wisa vî awayî dide te? Jî nexê bav. Belê pa te çawa ev Nexşê he anî cem hev wextekî kurd e. Kurd dibêje bav pişt nexşî resmê sûretê mirovekî hebû. Min ew mirov ava kir cîhan ji ava bû. Eger mirov bi xwe re meşgûl bibe û çevê mirov ne li xelkê dî be, hingê mirov ji ava dibe û cîhan ji ava dibe.